Dema xweş be em hinekî behsa rihê Newrozê bikin. Newroz çawa zindî bû li Kurdistanê? Rast e bêguman li dijî Dehak dema Kawayê Hesinkar serî rakir, Feridûn ew tevî şervanê xwe ji çiya daketin, agir pê xistin daketine bajara Dehak têk birin. Bi wî awayî wekî Newroza Azadiyê hate binavkirin. Û 2725 sal e ev Newroz ji aliyê Kurdan ve tê pîrozkirin. Lê her ku çûbû dihate jibîrkirin, ji ber parçebûna Kurdistanê, ji ber dagirkirina ku li Kurdistanê çêbû, her ku diçû rihê Newrozê winda dibû, dihate jibîrkirin, dimir û demên dawiyê de piştî avabûna netewe-dewletên Tirkiyê yên Îranê, Iraqê, Sûriyê bi wî awayî Kurd dihatine fetisandin, êdî Newroz hatibû bê watekirin, hatibû jibîrkirin. Li Bakurê Kurdistanê hema miribû. Li Rojhilatê Kurdistanê wek ku sersalekê dihate pîrozkirin. Em bêjin berî çarşema dawiyê ya serê salê diçûne ser zarok digeriyan mal bi mal, digotin serê salê binê salê tişkî baş ne binê çalê nizanim Xwedê filan kesê bike zawê malê an jî bûka malê. Bi wî awayî tişt kom dikirin serê salê, hêk reng dikirin. Wekî Kevne şopiyekê çanda me ye wisa lê agir pêxin xwe ser agir re bajin li gunda li taxa li hin ciya piçûk an jî wekî Îranê li sînemaya bi şanoya bi tiyatroya bi bernameyê wisa çandî dihate pîrozkirin û zêde zêde her ku diçû bandora asîmîlasyonê jî wekî çandeke Îranî ya Farsan nîşan didan bandor li Kurdan jî dikir wekî ku ne cejna me ye xwe jê dûr digirtin dihate jibîrkirin rihê Newrozê dimir rastî. Li Rojava jî ji xwe êrişên Be'sê hebûn, hatibû fetisandin, Newroz hatibû jibêkirin. Li Başûr hê jî mixabin zindî nebûye. Li Başûr ew du sal e ji ber Remezan rastî Adarê tê, Newroz nayê pîrozkirin. Eger hin bajar nebin, Akrê mesela em bêjin ji ber welatparêziya xwe, ji ber ku bandora PKK'ê jî lê heye, Qendîl û Mexmûr û Şengal nebin, Başûrê Kurdistanê mirov dikare bêje rûreşî bû. Çawa ciyekî wekî Hewlêrê, ciyekî wek Dihokê, Ku milyona însan lê Başûrê Kurdistanê dijîn. Ne tenê Akrê ye, ne wisa. Li Silêmaniyê, li Germiyanê, li Kerkûkê, nezanim li wan bajara hemiya çawa Newroz nayê pîrozkirin? Ji ber ku dibêjin Remezan e. Çawa tu ji bo Remezanê radibî Newroza xwe, cejna xwe neteweyî qedexe dikî? Ew zêhniyet, pûçbûna zêhniyetê ye. Em ê behs bikin ka em bêjin çawa zindî bû Newroz. Newroz miribû me got. Rihê Newrozê çûbû. Lê PKK, Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan dibêje, dibêje sala 1973 li Enqerê em çend heval kom bûn, me biryarek da. Me got em çi bikin? Got dibêje me got em dest bi têkoşînekê bikin. Me gelê me dihele em diçin, em çi ser du gotina me dest pê kir dibêje. Bingehê Newrozê merîkane bibê di cihê Kurdistanê û berên Mezopotamya de hatiye avakirine. Ji bo vê jî cejneke berî hemû cejnan e. Di tarîxa me de jî me gavê azadî wexta avitî di vê roje de me avit. Destpêka pkk, destpêka berxwedana me azadiyê di rojeka hîro de, di roja Newrozê de me li xwe bi ziman kir. Me hebek wexta quwet girtî li ser zanîneke hat dirust. Em em gelek in, em gelekî Kurdistanî ne. Li Enqere tabî vî tiştî înkar dikin. Bi darxistina, bi înkarbûniya em rabûbûn. Feqet pir bi mecaleke, bi quweteke ha biçûk jî me bîr û baweriya xwe wexta nû taze kir. Me nerî hink rastî însan da înkarkirin nêqebûlkirin. Bi çi şeklî dibe em çiqas bêkes jî dibin bira bibin. Lazim e di vê rojê de kî 73 û Newroza 73 û me got yanî em ê gavekê çekine. Ev gava me çekirî jî me got welatê me hê tê bîra min yanî bi çend kelîme û. Çi bûn ew digotin? Dibêje me biryar da me got welatê ku em jê hatî ne Tirkiye ye Kurdistan e. Gelê em ji nav hatî ne Tirk in Kurd in. Û me mirin da ber çavê xwe dibêje me got em Kurd in. Û roja Newrozê dibêje me ew biryar da. Îja bi wî awayî min 1973 carê yekem e bi wî awayî tevgerek xwe saz dike bi navê Apocî ji ber ku serokatiya wan. Rêber Apo dike, Abdullah Ocalan dike, ji ber wê yekê dibêjin Apocî, ji ber ku hevalê wî ne ji re dibêjin Apocî. Bi wî awayî tevgereke Apocî li Bakurê Kurdistanê dest pê kir. Piştre bi sazkirina PKK'ê re sala ku pkk hate avakirin di 26 û 27 Mijdara 1978 li Amedê li gundekî Licê li gundê Fîsê kongreyê çêdikin. 21 kes, 21 ciwan beşdar dibin bi serokatiya Abdullah Ocalan Partiya Karkerê Kurdistanê pkk ava dikin. Pkk piştî derbeya hate avakirin li Tirkiyê derbeya leşkerî çêbû. Gelek kadro û pêşengê pkk hatine girtin û gelek jî derketine derve. Yek ji wan jî Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan bû. Derkete Lubnanê, Bekayê, Şamê bi çû pêşî çû Kobanê. Li Kobanê bi cî bû li Rojavayê Kurdistanê dest bi xebatê kirin. Ew çîrokeke dirêj e, dîrokeke dirêj e. Îja di zîndana de kadroyên PKK li hevberî zilm û zorê li ber xwe dan. Sala 1982 yê Mazlûm Dogan sê darikê kibrîtê yê pitikî bi agir pê xistin, piştre xwe feda kir, canê xwe feda kir. Agirê Newrozê bi wî awayî sembolîze kir û wekî ku agirê Newrozê di nava tarîtiya zîndanê de pê bixe bi bedena xwe. Piştre çalakiya çaran hebû ku xwe şewitandin li zîndanê û piştre jî girewa roja mirinê hebû ya Kemal Pîr û Xeyrî Durmuşê hevalê wan. Bi wî awayî li zîndana êdî serî rakirin. Rih dane tevgerê, rih dane azadiya gelê Kurd ku bimeşin. Bi wê berxwedana li zîndana jî, li derve jî Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan biryarê dide ku êdî bi coş Newroz bîne pîrozkirin ji bo xwe derketina li vê bîranînê, wê helwesta ku Mezlûm Dogan li zîndanê nîşan daye. Êdî agirê Newrozê hêdî hêdî gur dibe. Ji Rojava bigire dest pê dikin piştre li kampên PKK û bi wî awayî hêdî hêdî derbazî nava gel dibe. Sala 1988 de li Amedê Newroz bi 80 kesî hate pîrozkirin. Yek ji wan jî ku di nav de bû Leyla Zana bû. Em bizanin Leyla Zana çawa behsa wê rojê dike. Destpêka Newroza Amedê di 88 89 de me bi 80 kesî pîroz kir. Îro qad Em bêjin maşallah jê re. Bê nezer be. Qad xemiliye. Bi hêviyê xwe xemiliye. Belê, Newroza ku miribû bi wî awayî êdî hêdî hêdî dest pê kir. Bi 80 kesî dest pê kir weke dî li Amedê du milyonê zêdetir kes beşdar bibûn. Newrozê êdî bi wî awayî dest pê kir. Li Tirkiyê her ku xwestin qedexe bikin, xwestin êrişa bikin. Nekarî pêşê bigirin. Cara yekem sala 1992 ya 92 de di serî de li Botanê, li Cezîra Bota, li Şirnexê, li Nisêbînê, li Culemêrgê Newroz gel dakete qadan Newroz pîroz kir lê komkujî pêk hatin. Li Şirnexê 38 kes şehîd bûn, 120 kes birîndar bûn. Li Cezîra Bota 24 kes şehîd bûn, 60 kes birîndar bû. Li piştî ku ew komkujî pêk hat, Nesêbînê ku roja 21ê Newroz pîroz kiribû, piştî komkujî bihîst, 22yê çû ser pila Ereman li Nisêbînê protesto kir. Ew komkujiya dewleta Tirkiyê protesto kirin. Bi tankê Almanyayê li ser pila Almanya li Nisêbînê êrişî gel kirin. 16 kes Şehîd bûn 50 kes jî birîndar bûn û li Hezexê du kes şehîd bûn heşt kes birîndar bûn. Li Culemêrgê jî pênc kes şehîd bûn. Bi wî awayî bi xwîna şehîda Newroz gihîşte wê astê, gihîşte wê xwedî wê wî rihî. Newroza ku hatibû jibîrkirin bi xwîna şehîda careke din hate zindîkirin. Em bêjin Zekiya Alkan ku li ser Bircê Amedê bedena xwe şewitand da ber agir, agirê Newrozê bi bedena xwe pê xist. Rahşanê dîsa li Îzmîrê bi wî awayî li Almanyayê bi ronahî û berîwan û dîsa çalakiyên ku li zindana pêk hatin. Ew ne hemû bi wî awayî bi rihê şehîdan bi berxwedaneke mezin Newroz hate zindîkirin. Êdî piştî wê yekê not û sisiya, not û çara, not û pênca her ku çû xurt bû, her ku çû xurt bû. Wê çaxê Erneke hebû. Beşa baskê siyasî yê Partiya Karkerê Kurdistanê PKK Erneke hebû. Ernekê Newrozê ku li Ewropayê dihatine pîrozkirin, festîvalê ku li Ewropayê dihatine pîrozkirin, bi kasetê wisa mezin digerandin li Rojhilatê Kurdistanê, li deverên din mal bi mal didana gel û wê çaxê îmkan derfet kêm bûn, gel jî temaşe dikirin, kom dibûn û bi wî awayî li hev digerandin, li mala digerandin, lê rûdiniştin, temaşe dikirin. Bi wan konsera, bi wan Newroza Rihê Newrozê careke din vegeriya Rojhilatê Kurdistanê û piştre jî. Em bêjin li Bakurê Kurdistanê bi salan ji ber her we heyfa W Newroz dihatine qedexekirin piştî ku êdî hinek serbestî jî çêbû. Lê gel bi ber xwe da bi zorê bi israr qebûl neke heta gihîşta dev û astê Newroz bû rihek êdî. Qadên Newrozê bûne qadên gel. Ew coşa li Bakurê Kurdistanê derketî bandor li Rojhilat jî kir. Bi taybetî çend salê dawiyê ye. Lê êdî li Urmiyê li herêmên din jî bi girseyî tê pîrozkirin û îsal lê zêde li li Rojhilatê Kurdistanê deng veda bi taybetî piştî banga hevserokê PJAK'ê ku bang kiribû Newroza Azadiyê bi rihê serhildanê pîroz bikin em herî zêde niha nêzî azadiyê ne bi wî awayî bi girseyî êdî hate pîrozkirin. Li Rojhilatê Kurdistanê êdî Newroz 40 rojî tê pîrozkirin. Wekî berê jî dihate pîrozkirin me got lê girseyî êdî derkete qada, derkete kolanan. Û îsal piştî banga Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ku hêviyek çêbû wê Tirkiye û Kurd li hev bên, tirsek xiste nava dilê Îranê. Ji tirsa wê yekê eceba eger Kurd li Bakurê Kurdistanê bi Tirkiye li hev bikin, wê Tevgera Azadiyê wê gelê Kurd berê xwe bide Îranê, wê Şoreşa Rojhilat dest pê bike. Tirseke wisa kete dilê Îranê. Îran hinekî nerm nêzîk bû, xwe xwest xwe nerm bike, newêre ser gel de bê. Ji ber wê yekê hinekî xwe sist kir. Ew jî bû hêzek, bû moralek ji bo gel ku bikaribe zêdetir bi girseyê beşdar bibe. Cara yekem e dîmenên ku ji Rojhilat hatin dîmenên gelek balkêş bûn. Dîmenên girseyî bûn. Ji Hewramanê bigire hetanî Îlamê, ji Kirmaşanê bigire heta Makuyê, heta Urmiyê, Bokanê, Şinoyê. Tenê Şinoyê hene êriş pêk hatin. Ew jî ji ber ez barim cilûbergê nizanim çi bûn, meseleyek hebû. Çawa çêbû wekî di qet Îranê cesaret nekir mudaxile bike. Bi vî awayî dîmenên girseyî yên Rojhilat jî cihê hêjayê dîtinê bûn. Ew jî eynî rih bû ku PKK dabû Newrozê. Bi taybetî piştî vebûna Med TV ku yekemîn kanala asmanî ya Kurdistanê bû. Cara yekem e di Med TV de gelê Kurd bihîst Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava çi ye. Berê kesî nedizanî. Berê li ser radyoya Hizba Demokrata Kurdistanê beşek radyo hebû. Ez nizanim 15 deqe bûn, soranî 15 deqe bi kurmancî bû tişkê wisa bû. Digot Şimalî Kurdistan. Şimalî Kurdistan kurma digot Şimalî Kurdistan çi ye? Şimalî Şimalî Kurdistan. Tu nebijî Şimalî Kurdistan yanî ji digotin Bakurê Kurdistanê. Hûn dizanîn ji pîlera re digotin Bakurê Kurdistanê. Şimalî Kurdistan dema digotin behsa Amedê nedikirin bêguman behsa Bakurê Kurdistanê nedikirin. Behsa Urmiyê û Makuyê dikirin. Yanî yanî Ew beş wisa Rojhilatê Kurdistanê tenê Kurdistan didin ez barim. Ji makuyê fikra etarê nizanim ez barim sina derbas nedibûn ji xwe Kirmanşah nedibîst cara bida Kirmanşah îlamê nedikirin. Tenê ji makuyê fikra Urmiye û Mabad û hetanî Seqiz û Sine diçûn. Beşek destê komelê beşek destê rewê de wan bêjin Hizbî Demokratîk Kurdistan Îranê de bû bi wî awayî piştre ew jî neman mixabin. Niha êdî hêza herî xurt, hêza herî dînamîk, hêza herî ku dikare zû mobîlîze bibe Partiya Jiyana Azad a Kurdistan PJAK e ku di nava gel de tê hezkirin û rih da. Bi taybetî jî bi heştê adaran li gunda dest pê kirin. Em bêjin PJAK'ê an jî gerîlayên HPG'ê ku wê derê li gunda bûn, bi gunda dest pê kirin. Pêşiyê bi heştê adarê pîroz kirin, li gunda pîroz kirin, li taxa pîroz kirin. Her ku çû mezin bûn. Piştre çend gund anîne bo hev pîroz kirin. Piştre em bêjin deh gund anîne cehma navendî pîroz kirin. Her ku çû kom kirin ew hêz ber bi bajara birin û niha derkete qada li girseya li 200 hezar em bêjin li Urmiyê ne kêm e. Ku beşdar dibe. An jî li Makuyê, an jî li Puldeştê, an jî li Bokanê nêzî 150 hezar dibêjin beşdar bûye. Gelek dîmenê girseyî. Lê tiştekî ecîb Ew hesp, hesp belkî tenê li Loristanê hinekî wata wê here bextiyariyê hesp bû birno hinekî bi ew in. Çek û hesp çandeke baviksalarî ye ji berî we maye li Rojhilat e lê niha tiştê ecîb Rojhilat ketiye bin bandora Bakur Ji Newrozê Bakur îlham digire, çav dide Bakur li girseyî li meydana pîroz dike. Bakur jî hin kes rabûne careke di çav didin Rojhilat hespa sar dikin. Heyran meydana Newrozê ne qada hespa ye. Meydan ya gel e, qad ya gel e. Gel dixwaze bi helwesta xwe nîşan bide çi dixwaze, çi di çi difikire li hemberî siyaseta ku heyî, li hemberî zilma ku heyî, li hemberî. Pêvajoya ku heyî çi dibe bibe, wê salê çi dibe, çi roja wê de be, çi roja we gel de be, gel bi rengê xwe, bi posterê xwe, bi sloganê xwe, bi helwesta xwe, bi stranê xwe qada gel e. Qada Newrozê ne qada siyasetê ye, ne qada siyasetmedar bên xwe nîşan bidin, ne qadê ye ku stranbêjên pereyên zêde bên konsera bidin. Ya gel e, pêwîst e hunermendên gel jî stranên gel û bibine bibine dengê gel. Bibine dengê hestê gel. Ji ber wê yekê qad qada gelek tu kes nikare qada Newrozê ji gel bistîne. Li hemberî dehakan 2725 sal e me got. Yanî 700 salî berî zayîna Îsa Kurd Newrozê heta niha pîroz dikin. Ew dîrok ji rojhilat Hê jî li Rojhilat tê hesabkirin. Ji ber wê yekê ye dibêjin Newroza 2725 a, hin kes dibêjin qey şaş gotin. Dibêjin na heyran te şaş got 2025 e. Na na heyran hîn me şaş negot. Li Rojhilat 2725 sal e ku Newroz tê pîrozkirin, kêm zêde lê ne bi qwekî Bakur, ne bi wî rihî. Ji ber ku pkk rihê neteweyî da Newrozê. Ji cejneke piçûk ya çandî ya nava malê ji nava kolana derxist, kire cejna neteweyî rih dayê bû cejna gelê Kurd. Bi wî awayî ew Newroz tê pîrozkirin lê bi zayînî jî 2025 e. Li Başûr mixabin Nayê pîrozkirin. Eger Akrê nebiya, Akrê nebiya bi rastî Başûr razîl dibû. Çawa li ma Başûr tenê Akrê ye? No. Qendîl, Qendîl Newrozeke girseyî mesela gelek mezin tê pîrozkirin ne wisa. Ji Kerkûkê bigire, ji Mexmûrê bigire, ji her bajaran diçin tevlî Newroza Qendîlê dibin. Lê ji ber Newroz, ji ber Remezanê vir jî kêm beşdar dibûn. Ecêb e. Çawa bandorek wisa çêbûye? Dema Îslam bi destê Ereba hate Kurdistanê, Bêguman qedexe nedanî ser çandê. Qurnazî kirin çi gotin? Gotin guneh e. Di bin navê guneh de. Em bêjin jin û mêr destê hev bigirin bireqisin gotin cergebez e. Gotin zirne guneh e, dihol guneh e. Çima guneh e? Ji ber ku lê nêrîn çanda kurda dewlemend e, çanda kurda bihêz e. Gotin eger em bêjin qedexe ye wê serî rakin, wê bere xwe bidin. Em bêjin guneh e bi navê dîn qedexe bikin baştir e, bi guneh e. Îja mala xistine dewrê, seyîd xistine dewrê, gotin guneh e, dihol teqandin, zirna şikandin, çi kirin nekarîn wê çandê bifetisînin. Kurd di çanda xwe derketin. Çima guneh e? Heyran ew jî daneke Xwedê ye, nîmeteke e. Muzîk dermanê rih e, xwarina rih e. Ji bo çi guneh e? Ne guneh e. Bi xwe her tiştî dikin lê bi wî awayî dixwestin çandê ji ber ku dîtin eger ew çanda dewlemend nehele nikarin bişibîne xwe, nikarin asîmîle bikin, xwestin çandê bihelînin lê nekarîn. Û çanda kurda dewam dike. Newroz Newroza gelê kurd e, pêwîst e lê xwedî derkevin. Rast e kî çi bawermend e, çi bawer dike bila bawer ke. Ser sera serçawa cejna wan e bila pîroz kin eger rojî dibe, eger nizanim qurban e, nizanim çi ye, kî çi cejnê pîroz dike bila bike. Lê cejna neteweyî, rihê neteweyî, Newroz sembola îhtifaqa gelê kurd e, pêwîst e bê pîrozkirin di bin hemû şert û merca de. Çi dibe bila bibe, pêwîst e pîroz bikin. Heyran here Newrozê tu rojî rojî here neçe xwarinê nexwe Newrozê, ne qada Newroz, ne qada xwarinê ye. Başûrê Kurdistanê mixabin diçin li çolûçiya rûdinên û kebaba çê dikin û seyranê dikin Newroz wisa nabe. Ew ne Newroz e. Û bi wî awayî çopê xwe jî kom nakin, hem xwezayê xira dikin, hem Newrozê bi wate dikin. Newroz wisa nayê pîrozkirin. Newroz di qada bi rihê neteweyî, bi tifaqê, hevgirtinê tê pîrozkirin. Newroz ew e, Newroz ne cihê xwarinê ye. Ew tiştê hûn dibêjin ew cejna 13 ku 13 roja piştî Newrozê ye, xel diçe derve. Roja 13 ye ew. Ji ber wê yekê tevî hev nekin ji kerema xwe re. Û niha mirov kêfxweş e ku Xwedê kiriye pkk heye, bi rihê pkk Newroz bû Newroza gelê Kurd li Rojhilat hetanî Bakur, heta Rojava, hetayî Şengalê, hetanî Qendîlê, heta Akrê Newroz tê pîrozkirin. Û bi hêviya ku li Başûrê Kurdistanê jî li Hewlêrê, Dihokê, Silêmaniyê, li Koyê, li Amêdiyê, li çi zanim yanî van bajarên li Germiyanê bê pîrozkirin. Mesela mero nikare bi Akrê tenê bêje Başûr Newroz pîroz kir. Na, ne wisa ye. Tu kes nikare pîne bike mixabin wê yekê. Ew jî di zêhniyetê de ez barim. Ancak pêwîst e li başûr şoreşa zêhnî pêk bê. Heta bikaribin bigihîjine wê astê. Ez barim bandora Amedê wê vî coşê bide başûr jî. Wê ew jî bêne ser rêya rast. Hêviya ku hemû rojê we wekî Newrozê, Newroza we pîroz be û cejna we pîroz be. Spas. Silav rêz, dem baş. Amerika!